Belê dema baş bê niha li şehîdliga ya komkujiya ya bajarê Kobayn ne ku beriya 11 salan di 25 heyva şeşan 2015 de komkujiyek derheqê welatiyên Kobanî li ser destê rêxistina ya DAIŞ'ê hate lidarxistin. Li vê derê li vê şehîdligê ku nêzî 300 welatî yê sivîl ku ser destê DAIŞ'ê hatine kuştin. Îro 11 sal derbas dibin. Bi salane wekî îro welatî yan kes û karên yê van şehîdan li vê derê kom dibin û bîranîna wan bi bîr tînin, bîranîna şehîdên xwe, bîranîna zarok û bav û xwişk û birayên xwe li vê derê bi bîr tînin. Di heman demê de daxwaza wan a her sal ew e ku ew kesên hane ku ev komkujî li dar anîne ta roja îro bê hesab mane. Ew daxwaz dikin ku kesên hane ev komkujî bi kar aniye yan li dar xistiye yan bi destê wan bî hesab ji bo wan were xwestin û hesab bidin da ku xwîna van welatiyan, xwîna van şehîdan vala neçe.